Behsa ziyan bike. Ez dimeyzînim li pişt te zevî hemû şewitiye bûye rijik yanî tiştek di zeviyê cotkaran de nemaye. Dilbixwîn îro mezintirîn agir li Rojavayê Kurdistanê vêket. Ji dema ku yanî ev heyama mehekê ye roj bi roj rojekê e rojekê na agir bi zadê xelkê dikeve lê îro mezintirîn agir bû niha di demjimêr 7 û 10 deqe de ew agir hat kontrolkirin lê piştî ku 29 gund bi xwe re şewitand. Mebesta min pê ne malê gundiyan e lê mebesta min pê erdê 29 gundan e. Navê çend gundan li cem me hene Dilbixwîn, ku Nibûa, Dirêçî, Kêlhesenat, Maşûq, Xezna, Hasûdê, Sûqîye, Hemara, Taya, Xirba, Bîr, Sihêl, Qesrok, Mihemed Diya, Tenûrîyê, Beyaza, Sîha Mezin û Sîha Biçûk, Lîlan, Xurdoke, Bişêrîyê, Gundik, Girê Pirê, Girdahol, Girşêran, Girdê, Mizgeft û Xizêmok. Ev navê 20 û çend gundan e ku min yanî bi belgeh kirine ku hatine şewitandin. Hejmara gundên ku hatin şewitandin 29 gund in ku 20 ji wan bi temamî erdê gundiyan bi temamî hat şewitandin, neh gundê din jî ziyan bi erdê gundiyan ketiye. Tê texmînkirin ji 80,000 heya 100,000 donim îro şewitî bûn, şewitî bin. Ev jî di mezintirîn agir de li Rojavayê Kurdistanê ji dema destpêka mûsim. Beriya wêna jî 90,000 donim hatibûn şewitandin. Wate yanî îro ji derdora 80 heya 100,000 donim di meha derbasbûyî de jî 90,000 donim yanî derdora 180,000 donim heya niha li Rojavayê Kurdistanê şewitîne. Dilbixwîn nehat zanîn sedemên vêxistina agir çi ne lê ji ber ku.